Ku ev e zerareke mezin digihînte komelgehê me û cihêlên me û gelek kes pê zerarmend bîne li vê çendê. Lewma dîf telîmatên Wezareta Navxwe û Parêzgeha Duhokê ku ev diyar de nemînin li vê re. Hemî gava me hewl dayne ku evan diyar de nehêlîn û ev amîre bi rêka dadgehê ve yê hatîne desteserkirin û hejî gotinê ye ku li vê re lijna berpirsyar ji dadgeha Duhokê jî digel me de amade ye ku ev amîre biryar pê hatiye dan bêhne ji nav birin û hûn hemî jî dê nûke bînin ku ev amîre bêhne ji nav birin û ya giring ew e jî Em dê mikum bîn û berdewam bîn ser vê çendê hîç hîç kêmterxemî di vê çendê de nahête kirin û dîsan hindek amîrê dijî yê mayîn hêşta biryar pê ne doz temamî xilas nebîye û dê biryar pê hête dan ew jî dê pê hêne ji nav birin. Mesela nûke evê hink bînin evê gelek mezin mêz û ew ew çên vê re dirist bikin. Yê dî ewê ku neşên vê re dirist bikin. Ew hemî rêka yanî rêkê di qaçaxî her yê teyên yê çiyayên meselen parçe par dikin û parçe parçe daxil dikin ku kes nebînîtin. Ev e baştirîn şahid e ku çi destê mezin li pişt danînin û kesê heta nûke çi telefon yan peywendî bi me nehatiye kirin ku dîfaekê ji van kesa bikin û ev e pêş çavê di hemiyayê têne ji nav birin û Ekber şahid e ku bo hindê kes pişta wan in. Dumbele wek qumar nahête yanî hesab hesabkirin. Ew yarî ye. Li nav bajêrê jî bes dîsan her bin çavdêriya me ya berdewam e ku nehête bikarînan wek qumar, wek yarî tête kirin.